Rojbaş Kurdistaniyê nihêja ser navê Çarpel Medya û hevkarê xwe Henîfî Turan silav û rêzê xwe pêşkêşî we dikim. Temaşevanê nihêja li welatê me li Kurdistanê gelek bûyerên girîng diqewîmin. Bi taybetî vê hefta vê taliyê li Iraqa Federal hilbijartinek çêbû. Ev hilbijartina bi şiklekî bandorek danî ser me ji bo vê yekê êdî li rojhilata navîn rewşa Kurdan ne wek berê ye. Berê bi şiklekî pirs dibû ya herêmî lê me di hilbijartinên Iraqê de jî dî wexta Kurd xwedî helwest bin dostên wan jî piştgiriya wan dikin. Bi piştgiriya ûno me dî li hilbijartinên Iraqê dersekî demokrasî hat dayîn. Hilbijartinekî bi serkeftî derbas bû. Ev hilbijartina jî dest nîşan da ku êdî Kurd gelek meselan de pirsa wan, pirsa statûya wan, pirsa welatê wan, êdî pirsa dewletên rojavayî jî. Ji bo vê yekê dibin vê siya hilbijartinên ku li Iraqê çêbûye ya ku li dewleta federal me xwest îro em li vir rewşa Bakurê Kurdistanê jî em binirxînin. Em mêzekin gengeşiyên li Tirkiyeyê qanûna bingehîn tê kirin. Behsa pirsa Kurd tê kirin. Behsa mehbê wan tê kirin. Gelek partî dibêjin dibe Kurd heqê xwe yê perwerda bi zimanê zikmakî bikin. Hin partî dibêjin heqê Kurdayê. Erdogan dibe na heqê Kurdanin Kurd me heqê wan dayê. Baxçelî heqê Kurda bi giştî inkar dike. Lê bloka din bi şiklekî di tev digere. Wek Davutoğlu, wek Ali Babacan, wek CHP, wek partiyên din pêşniyarê din pêşkêşî Kurda dikin. Dixwazin bi Kurda re têkiliyê xuna germ bikin. Îro em ê li vê stûdyoyê bi mîvanê xwe re ez û hevkarê xwe Henîfî Turan em ê bi mîvanê xwe re ser vê pirsê pirsa Kurd ber bi kî derê diçe û çareseriya wê çi ye û divê Kurd çi helwestê deynin. Niha ez ê biçim alî stûdyoyê û destpêkê mîvanê xwe bi we bidim naskirin. Mîvanê min yekemîn Rêzdar Ebdulhekîm Daş e. Rêzdar Ebdulhekîm Daş serokê DGD ye, Komelên Rojhilat û Başûrên Rojhilatê. Kek Hekîm tu bixêr hatiyî? Sağ ol, spas dikim. Min jî bixêr hatine û ji ber komekê wan spas dikim ji vê were. Demek dirêj me te nedî vê bixêra televizyona Çarpel Medya me te jî dî. Hêvîdarim tu baş e? Ez gelek başim, sağ wî. Yani bi awên tendurustî başim. Tu wek pirsgirêkî ew tune ye. Wekî din jî bêjim di metropola Tirkiyeyê ev bêjim nêzîkî 16-17 sala bi komelên herêmî bi rêxistinê wan, rêxistinbûnê wana em mijûlin. û heta îro tê ji nav pê ve jî wê berdewam berhal di dû warî de. Ji wextê ji siyasetên bi awên aktîfî em kut bûn, me jî rêkî seda pêşiyê xwe. Bawer ke jî di Tirkiyeyê bûye wek nimûnekî eger ku me vî li bajarê dinê dinan li metropola bidawe ew kirinê, îro wê bi awên saziyên sivîl wê hêskî daha bihêztir bibû we û eviya jî wê bandorê xwe ser siyasetê jî bikir we. Gelek sağ be Abdulhekîm, gelek kêfxweş bûm. Mîvanê min ê duyemîn Mihemed Saîd Temel e. Rêzdar Mihemed Saîd Temel serokê Komela Ahmedê Xanê ya Batmanê. Kek Mihemed Saîd tu bixêr hatiyî? Serçavan spas were.
هیویدارم تو باشی مامۆستا. شکر خدا باش الحمدلله انا شك بها في ناس عملياتك بوم بجينا بتركيز بين قولون قنصري من او درباس كير الحمدلله انا تندرسيان باشا شكر خدا هربر درباس اجي 10 سال سركي كوماري احمد خانم البطماني دامزران بو ام كاري چاندني و كولتوري چاندو قبات etkin. Mesela salami Kurdi çetkirin, paneli Kurdi çetkin, Türkiye Kurdi nüsin, xabatê mesel zmanê Kurdiye. Ne var? Ne de beli. Saat ava xweş. Kek Hanifî tê tişkî bêje em dest bi bername xwe dikin. Ez ji her du mêvana ra kek Hemed Saîd Temel û kek Abdulhekîm Daş ra dibêjim û bi xêr hatin sersera serçava hatin. û hêvî dikim ku temaşevanên em û temaşevanên hêje bi hev ra demekî berhemdar derbas bikin. Spas. Gelek sağ be. Maliyana. Em dest bi bername xwe dikin kek Abdulhekîm hema em tişte dest pê bikin tu hin nêzî ew ê ye kek Hekîm em zanin cenabê te li İstanbulê dimîne û mirov kare bêje ev piştî hilbijartinên herêmî İstanbul bû modelek yani modelek ku bû cazîba siyasetê ew modela li İstanbul anka dixwazin wê modelê seranserê Tirkiye bikarbînin wek ku cenabê te jî zanib li şarederiya İstanbulê bi piştgiriya Kurda CHP hilbijartinê qezenç kir niha cenabê te jî zanib du blok hene bloka Cumhur bloka Millî lemberî hevin her çiqas rêjeya Kurda pir ne bilind bijî lê Kurd raya xwe bi dengê xwe di nav tijayetiya her du bloka de helwesta Kurda herî ya tayînkar e û qedera hilbijartina digerînin niha dixwazin modela İstanbulê Tirkî bicîbînin her carê jî tişta de bixînin pêşberî me Kurda yek jî yê din baştir e em vê carê piştgiriya wan bikin lê cenabê te ev pêvajoya modela İstanbulê û ev gengeşiyên qanûna bingehîn gengeşiyên ku dibên pirsa Kurd heyî hin kes dibê pirsa Kurd tuneyî du roj berê Erdogan berê wî gotibû pirsa Kurd tuneyî me çareser kirî lê cîgirê wî Numan Kurtuluş hatibû Mêrdînê digo pirsa Kurd heyî û wek şîra zimanê zikmakî wek şîrê dayîka wan helal e ji wan bi şiklekî din ew ê digo cenabê te bê ew ê çawa dinêxîne kek Hekîm divê pêvajoyê de ku ev gengeşiyên du blok û di Magzagonê de divê Kurd siyasetekî çawa hilbijêrin û vê pêvajeyê tu çawa dinêxîne em te gudarî bikin. Spas. Birastî jî İstanbul erê yanî di wek modelkî nû hate ceribandinê diviya de Kurd li goriyê min ji bo vî modelê hanê re tenê helwestê wana bi kêmayî be ez bi kêmayî jî dibînim tenê têkçûnê li Tirkiye bi awên hilbijartinên herêmî de têkçûnê AKP bû helwest ev bû armanc ev bû wek tiştên ku dayîn bûn pêşkê xwe ev bû bi rastî jî ne ku yanî yek ji yekî çêtiriya jî baştir e em tev jî dizanin ku ê ku komarên Tirkiyê ava kiriye CHP ye yani partîkî nijadperest e netewperest e ji xaynî wî jî ser înkarkirinê Kurda heta îro jî hatiye heta vî demê dawî hêje nû ev salek du sal piştên wî ew kêhanê hinek tişt bû me gorandinê ji bo vîya İstanbul her çiqa modelkî nû be jî ev ji bo têkçûnê îxtidarê bû yani ku îxtidar gelek bikeve vî fewkêhanê demkî pêvajoyê çareserî û aşîtiyê hate domandinê di 2015 de jî ev hate qedandinê ji niha heta vira jî
شرکی با آوکی هم بقریش به هر آوی لسر کردا تیمشاندنه نز پرچاکی لهر سه پرچاجی تیمشاندنه جی طرف ترکیه و انویا ببیجن جی خاینوی تتابی داگر کرین ایران جی با آوکی ندیسه ایریش اوک دکه لبلی مثلا استانبولی ده هلبجارتنه ده وک پلاتفورم جی مجی جبوی کو دوی دمهانه ده دنگ بینه دهانه جبه جهپیره مخابتی yani evya nayvi maneyi ku evya CHP ji AKP zav çetire çünkü merciye her duajı merciye itaat terakkiye gohrandın her çıkadı henik demada hatımın gohrandın eji ku bejem goriyana ji de asli xoda medid ku AKP de vakti ku 2002 da iktidarı hatta 2009 da ku Erdoğan çu Ahmed'e bu pırzgireki Kürt heye ev pırzgireki eme çareser. Yani gelek bire melura be İro jid be aynı taktik be doman be ajotini. Kürt gelek riyade şiar ben. Ev çi dixwazin çi dibêjin be wan re elbette ki be mere mühime. Yani İro piştê van helwestê hanan ku Türkiye li İstanbul'e ne tenel İstanbul'e Ankara, Antalya Mersin, Adana, bejim teneciye ko alikari nedan, Kurd nedan bali kesir bu, bali kesir ji kar nekir. Yani ev tişte hanan gelek mro bevi aveti evkine. İro Kurd nelten İstanbul'e idi xwedê erkin kader din tayin kirine. Ev ya em derki dine biheyden. Yani deyin koşeki mesele men asil mesele me li Türkiye ve pevajên Türkiye bi çi awê bê dewam kirine Kurd ve bi çi awê rolê xwe gelek li vê derê bilêzin. Ê mühim ji vê Kurdar ev e ev ya jî ez vî dixwazim bibêjim pêşî dibên Kurd werne ba hev û dû şerdaj hev û dû re danayînin yani di 2017 de em hatine wek platformên me ê DGD û dîsa di navê de komelên alimên mên oldar li İstanbul'e em hatin heft roj li Amedê eman ji vê ku em yani divê demê de dîsek Kurda de di navberê Kurda de li başûrên Kurdistanê hinek tê ewk hebûn yani deng hebûn îhtimal bû şerçê we navberê Kurda de di meselê Şengalê de ew alozîkî hebû divê çaxê de jî em hatine Amedê heft roj em nûrvan mixabin ev dibêjin kek Abdülhakim ew micarekî din li bir cenabê te gava de tiştekî pir xweş got te got divê evê de divê vê carê hilbijartinek pêşwext were ya jî de ev gengeşiyên guherandina makzagona Tirkiyeyê de Kurd xwedî helwest bin gelo Kurd helwestekî çawa deynin li gorî te Kurd gelek carek di nava xwe de zelal bin werne ba hebû dû tu diyalogê Kurda êl Bakurên Kurdistanê bi rastî ku werne ba hebû dû ji xwe min 2017 de ku min baz kir dixwest ez bînme wê derê yani bînme wî hewkî di nava Kurda de ew danûstandin bi qederê ku wek saziyên sivîl em dibînin wek kesayet em dibînin kesê ji vê xwe re nake derd û xem ku gelek em werne ba hebû dû em yekîtiyê xwe ava bikin û xurt bikin yani ev ya hewqa ew nîne herkes li mala xwe dibêje gelek em werne ba hebû dû û ew bikin Kurd gelek pêşî werne ba hebû dû ka em çi dixwazin em çî ne em çi dixwazin pirsgirêkên Tirkiye çi ye pirsgirêkên Kurda çi ye û em divî me ewkê de em li ku derê gelek cî bistînin dibên qonumlanma bi Tirkî dibêjin tek Abdülhakim li wir em kevanekî vîrgulekî bavêjin ez biçim aliyê kek Mihemed Saîd hele em mêzekim kek Mihemed Saîd di vî warî de çi dibêje ez ê bifitilim dîsa aliyê te ji ciyê ku tu mayî em ê li wir dest pê bikin kek Mihemed Saîd me kek Abdülhakim gudarî kir kek Abdülhakim behsa دو بلوقا کر بحثا بلوقا جمهور کر بحثا پشگریا کردا کر و قزنشکرنا جهپی کر جناب تبی پیواجوی چوا دنرخینه ایرو گنگشین لترکی چه دبی دواره ماکزاگونا ترکی دواره
محفو آزادیا کردا ده دواره زمان زکماکی ده جناب تا گنگشین دنابینا پارتیین کردا ده چوا دنرخینه و دوی کرد چه الوستی بگره فرمو امته گداری دکن که محمد سعید Ben جوارم yani ez avul vitişti bejim şu bu kumerev pırsa Kurdi Türkiye zanı be Bakur zanı be gene mere avul diji xwe nazım gelo em Kürt çıxas Türkan astık helwesta Türka li diji me çiye Türk ji bu Kurda çit fikir hatta kumerev peşberi xwe naz neke وقتی که مرد شغل کی بکه کار کی بکه مرد نظام به مرد چت که مرد پیشبری خوناز نکه مرد دوده چوتی یابی جبروی هوایی گرم اول ترکان است که وقت عبدالحکیم جی گو فرقات ترکات جفتن براسته از بیش طرف بجم درباره کرداده ترکیه باشتن ایش اف خرابتره تف خرابن بله ایش اف خرابتره کاری ویتشی جوی او کی جوارات جبروی هوایی اتخوازن و مسئله دسه سرکاده بینم زمان یک جه هلوستا ترکال دیجی چیه دو ام چتکن گره ام چوابکن گره هلوستا مچبه یا سیاسی اف پیواجو و چارەسەری و دستورا بنگهین گود بیجن او چیه از اول گوری خو ترکا بدم ناز کرد ترک دیجی مچت فکر ترک بو kurda çit fikrin tiştek bu ezanı mezi اول ویتشی بیجن بنرم برای عزیز اون زانن دولتا انگلیس دولتا که امپریالیست دولتا فرانسیز دولتا که امپریالیست اوا دولتا دمه بوری ده 100 ساله بوری ده به daha belki 5 sada devlet dagir kirme dina vava da Hindistan hebu Pakistan hebu Bangladesh hebu Suriye hebu Lübnan hebu bede minaka Cezayir deyna aliye ki Fransızı o İngilizi jva devleta tamam şuara vekş yani. Zaman hatiye vakirne devlet reşani vadane vele zulm vakirmeji ama tiştek jidane o. Ala khudanine ala vakşandne hatta vakti kuş Hindistan'e derten Pakistani dibejne İngiliza ve binere ve meşafkatin hejahar. Çünkü emu Hindistan'e binak. Radmetkine devlete, Bangladeş'ine devlete ki, Pakistan'kine devlete ki, Hindistan devlete ki. Yani vi havayı. ایرو اف دولتی کو وا دولتا و داگر کریه دولتی و کا انگلیس و فرانسیا اف دولتی کوش آلیو و نه داگر کرین تجو کا کو کورک باوی خوب نره وکا کو شاگرد یک ماموسته خوب نره جوار رزدار çünkü ولا وزر مواکر ما تشتک دانا واش ایجا امور نسر ترکا بنر ایرو لبالقانا رو يونان بلغار Sırp Makedonya Macaristan ürete dozda devletene. Avana tamam bu satsala desi Osmaniye'dir. Avana çavar desi Osmaniye'dir kedin. Tabi şerup efçun. Yani Osmani istediler hacı ne bekş yani. Hemen tişt ruhlatan avinci çebi. Devleti Araba. Mısır, Suriye, tabi dağırkine Irak, Arabistan ama avajid vakti harba dünya hekimide çava fırsat ditine Türk ajnaba kadar aynı. Yani ez vitşid beşim. Türk ciyek tek evni, ciyek burada bin. Şuhab beştir kesin azmak. Peki Muhammed Said, ev xala cenab-ı tebahsa tişte diroki dikit emzanın ku... Ne diyor mesela mücari bira. Azime kamene o kadar diyor mesela mücari. ev müjdarek kirece em verin siyaseta rojane barnama kidin çekin ser be müjari. Aslında şuhat mesela rojane veda. İca Türk dici mescid fikir. Biniren 1924'de اوکه شکلی آنها ساک یعنی خانه کبنیایی داینه وی دا خاله که اتباجه کی کسی کل ترکیه به ولاتی به و ترکیه جبلی زمانه ترکیه دولتا ترکیه زمان تونن جبلی ترکا ملاتا گین تونه وانا تبین کارا کردانه و اف دستورا بینگین حتی ایرو چند جرا غاتبه و هارتن جی اف خاله کل دجی کردانه تیده بجیبونه حتی جیوا اساسی و ساغلم جبروی هوایی yani Türk, İro Türkiye'de felsefa Türk'ade vakti kudben çareseriya pırsa Kürt ne ku yani ve hakka ki bidine Kurda ve zamanı Kurda da serbest bikin ve bir Kürtçi nete ve kemlatake ne eve. Digo ya Erdoğan digo ya digo matta mesela çareseri digo
Digo Armanca me yekitiya milliye. Yani yekitiya Türkiye yani Türkiye'de yani. Jberuye havayı. Yani Türk zamanı Kürdi hebuna Kurda ticar hazmi navaxwe nekine, kabul nekine. İro ben çaresici birin destura bin genci bana tev demkine yani. Rojane ne, roja xo pedar bastı. Yani binerin İro Saddam Hüseyin zulmel Kürdi Irak etkiş. Bişar zulmel Kürdi Suriye etkiş. Ama Türk zulmel tamamı Kürdi dünya etkiş. Yani başlanın 25 del Ermenistan'ı rojnama riyat teze derketiye Türkaş bu yakası ve ranjname bitne girtin nizam çıka peredane star. 58 de le Mısır'ı radyo ki dis hat vejana Kurdi kiriye çünkü kuvveti bir nizam çıkam daxile. Şiberwi havayı gere merv vatça baş zan be. Merv helvesta Türka baş zanı be. Orwe gore ija tiji emji orwe gore siyasete kemeşinin evge kemeşinin. Binirin hatta İrol tijime dib bende mazın hebun. Dib qaleye mazın hebun. Yekşi devleti herem hebun. Türk Arabı Fars bun. Duş devleti emperyalist. Devleti emperyalisti tijime bun. Ama va salih Davide gorinek çeviye İrol devleti emperyalisti ma kabul dikin. Yani başvuridi statüstan ya kabul dikin. Rojava ber statüye vet şeydi kabul dikin. Nerin ezeviyat şey gidiş cumhuriyeti var bejim. Bir sal beri açma Kürdistan'ı, açma parlamentoya Kürdistan'ı Lüri Husro Goran. Le parlamentoyu bunge erka üçü bazını zanım. Jmara tiştek bu. Henge Saddam Hüseyin sağ bu. Kürdistan statüne standı bu. Mecbur birisi megoy Rojava Kürdiye bir çava çeve. Ve çive Türk gafal vatxın. Çava ilo gafal Rojava vatxın. Zaf gafal vatxın. Bu bine rego İngiliz ve Amerika jmara vitçi gotiye. Gotiye ki bu hun difirde dışarıda mehne. Yekşi Türkara nertiyenek. Türkara nertiyenek bu bela xulveda amnahilin. Ya da duaji xoşani dünyayı bedin. Dünya bejin ki Kurd nikarın xabre bebin. Kurd hev nakin. Kurd idara xo nikarın bikin. Xoşani dünyayı bedin. Ajwara emwet Parizin hükümeta xo çekin, askeri xo çekin, polisi xo çekin. Mixabin yani vana nahatneci. Naha تخالکی پر گرینگانی زمان سپاس او وکی دبیا پیواژه کرد اوکی پر باشانی زمان گلو جوی روزه و روزه وقتا مرو مزد که لباشور کردستان پیشکتنه کی گلک مزن هیا قابد من آخر محققه البته ki biraz bir işler dedin. İro Kürdi kul dünyaya hebin. Kürdi kul dünyaya hebin. Gere avul res başvuru Kürdistan'a rabigire. Gere ne be amure bilin dikin. Amure zarar ne vuri. Am bine şeki ku Muhammed Said az buya faham dikim to rast. Te xaleki pir giring ani zaman az dibim. Naha Kürt be helwest axwe le İro pevajoya tego hatani anka Kurd به هلوستا خو به کریارین خو به کرنی خو به خباتا خو خدمتا خو یا گل به تکلیف خو دیپلماسی ل دنیای خودان قبول کردن ایرو ل عراق فدرال درس دموکراسی دان دولت کی وک عربا و با الیکاریا او دوستین کو او ناوی ویت امپریالیست داتینه او دولت روجاوایی دبین هلجات ایرو هری دموکراتیک لعراق چیبویه بگومان راسته yani biraz de yeke tu çava dibine vega az bir jora bejim beni Kürt kese koka Kurda nava xode jikevne tewe insane nava xora misogertune demokratune insan tune beni damaku 2005 de başure Kürdistan'ı Augustant statustant من دستورا بنجهي شكل أول ما في تركمنا ما في أرمنا ما في سوريا تمام وما فخصنا دستورا بنجهين وكك مسعود جو اس garantiya ومه إيرو لباشوري كردستاني هنا كي كيمنتوا مظلوم بن دشنا بك كك مسعود خداويجنا أو قوي كوكمز وخلاص كه هم فيديش تركيا نكارم بيشن إيرو كيمنتوا لتركيا نكار عربا جمهورباشقي تركيا بعسكرية بوليسية ظلمي المتكن elbette ki yani demokrasiya nava Kurda de insaniyetiye pek kurban. Yani Kürt insanın, Kürt merivin evet dijime insaniyeti ibaretine, mervanti ibaretine. Yani vaz yürüyüşler tamamen dünya binire, tamamen dünya binire şerri kuyruğu dünyaya heye.
Türk ve Arap ve Fars. Hiç ya var sıkay. İro Latin Amerika şarmaya, Vietnam'a, Kamboçya, çadırı dünya şarmaya. Jibeli ciye ku Türk ve Arap ve Fars eden. Keva baş kuştune şaru berçune de. Jibeli bir havayı. Yani hassasiyet kama kurda, o kama kurda dur da ya. Çünkü em ciye ki zav tang dene, em ciye ki zav pırs gerek dene. Her se millet doğrameci millet ni pırs gerekin insaniyeti ve merhameti demokrasi varat tüneye. Em berovancı var. Azebe germaliyete ele ma peyva gek Abdülhakim duve noktede biribu megotubu kevan güleki baveş Abdülhakim kek Muhammed Said spas jire jmere bahsa diroka me kır tırti baş go le siyaseta real le çareseriye diye. Bu diroknasım. Mugo senek diroknasım jberi vay dirokte biramın kerem. بله انا قالك خاصيات كان كيك محمد سعيد يعني بروبلم كله منذ كتاب دخن ديه يك دولت شدادي يك جي مروانيه بكردي كو نوبهار ده استخمنت كم دركتيه وشاني وكتي راست باوكي رومان تنفسان ديه و تشكي جي اوت وي اويدد مرجي مرود جي دمينا ديرو كيك هم ورنا سر مجار خو يعني اري je mago gelek peşi Kurd werim ba hevûdû û bizan bin çi dixwazin helwestê wan çi ye armancê wan çi ye eger ku îtifaq bêne çêkirine rengê van îtifaqa çi awe ye ew di nava xwe de gengeşî bikin ne ku tevgerkî derkeve û bibêje ew kê ez viya dixwazim gelek bi wî şeklî bê çêkirinê Kêmayên Kurda heta îro goriyê min ew diyalog tineye navberê wan de wextê ku diyalogê navberê wana de kêm be û naçe ev kê müzakerê ku navê hevûdû de müzakere bikin kêmayiyekî çi ye êzê de yê çi ye ji bo vîya re jî gerek herkes bikeve navê hewildanê ew hewildan ji ber wî 2017 de em çûne partiyên siyasî geriye me yek encam kîjekî nezistan yani ku em bibêjin werin ba hevûdû ka bi hevûdû re bikevne riyên diyalogê me saziyên sivîl re li wê derê ew kir yani wek çawa ku dibên di siyasetê de bêjim ew kê siyem riyê siyem ya jî bêjim warê siyem saziyên sivîl li wê derê me wana re ew kir lê belê me wiya jî bi pêk nanê ji bo vîya re dibêje îro navendên siyasetê çiqas li Tirkiye Ankara be û bi awekî real jî İstanbolê be lê di siyasetê Kurda de jî cihê herî girîng û navend amede tev partî û rêxistinên Kurda ê sivîl bin wek çiqas bêjim siyasî bin partî bin li wira li wê derê ne ez texmîn dikim kekê Henîfî jî di nave yani di serokê pakê yê şaxê Amedê ye di vira de ez kêmayî diwan de dibînim nayêne ba hevûdû bi hevûdû re diyalog danayînin tenê hevûdû rexne dikin ev rexne gelek dev rexne ez nabêjim gelek dev rexne berdewam bikin lê ji bê ku ji bê pirsgirêkê Kurd bê çareserkirinê ya jî bibêjim destpêkê wî çareserkirin rêkî dû û dirêj e yani di rojek de di 10 roja de di makî de 10 sala de ev pirsgirêkê anê nayê çareserkirinê kek Saîd got not û yekî de not û di duwa de Kurd li başûr hatine serî ev 30 sale hê dom dike hêje gavkî erê em dibêjin gavkî baş hatiye avêtinê bêjim wek ew ke lê hêje jî dibin siyê dewleta de em van gavê ana new dikin hewcedariyê me bi wana heye yekîtiyê xwe hêje jî me li wê derê jî saz nekiriye ji ber wî dibe em li vira pêşî eger yekîtî nîm be diyalog here meselê muzakerê di nava xwe de ji bên ku em tiştê hindik li ser çî li hev dikin dibe ew bêne tespîtkirinê ev ya çi ye cenabê te tiştekî gava de baş got te bêguman te navê kek Henîfî da kek Henîfî anka bipeyivî lê ez dixwazim ew xala girîng te anî ziman te got divê Kurd wexta werin cem hev li hin xala li hev bikin li gorî te li gorî cenabê te li hemberî ev du blokê heyî ku her du blok jî
ام مانتالی تاوان زانن هر دو بلوک جی بردوامی سیستما دولت داگر کرد دومن لی نها کتن روشکی دن دخوازن هنگو ارتنا چه بکن اگر کرد طرفک بن کرد یکتیا خواه بکن لسر هن خالا هن طالبا کانن او خستکی خوب وان قبول کرن بدن تدوی کی جان خالا کرد کانو ورن جمع هف لگوریته Ya mesela dibêje yek herî mühim gelek em viya realîst bin. Yani em wextê ku lê nêrij be ku siyaset em bi awekî aktif di nave partîkî de ya rêxistinkî de em xebat nakin tenê di komelên herêmî de dikin lê em ji siyasetê jî nedûrin bi yekê yek ji ber wî em viya dibînin pirsgirêkên Kurd li Tirkiyê elbette ki desthilatdariyê wan e. Yani daxwazê me ku bibin desthilatdar li ser erd û axê xwe û evkê xwe. Lê belê em viya dinêrin ev viya pir ewke. Em hêje nehatine bahevûdû. Pirsgirêkê me herî mezin li Kurdistanê jî û li metropolê Tirkiyê jî em hêdî bi alî ziman ve em bi helandinê ve diçin. Yani em dihelin, Kurd dihelin. Neslê xwe nû em bidî wana re bi Tirkî mijûl dibin. Bi Kurdî naxin buandara. Ji ber vî ya ev ya pirsgirêkên realîtê jiyanê herî girîng yek jê ev e. Yek jê ev e gelek em werne bahevûdû û perwerdeyê zimanê zikmakî bêjim ji mektebên seretpê derke heta ku bilind yani wek unîversite. Divira de em perwerde ew bikin yani vî gelek Kurd vî warî de werne bahevûdû ev ya yek. Di meselên demokrasiyê de werne bahevûdû yani Türkiye'de pêşketinên demokrasiyê çi ye bi çi awaytê ew kirinê divira de viya ew bikin çimku evan ev tiştê ku em dibêjin bê demokrasiyê jî ev ya çê nabin. Pirsgirêkê Kurd yani zimanên Kurd bû awê ew nabin. Lê herî pêşî gelek bizanbin werin bahevûdû. Werin bahevûdû vane nikaş bikin. Yê herî mühim jî mesele pirsgirêkê yani şareserkirinê bi zimanê Kurdî perwerdê wî ye. Îro etême Diyarbekir jî, çim Batmanê jî, çime Mûşê jî, Wanê jî li skolan e bi piranî bi Tirkî tê axaftinê. Zar û bi hevre bi Tirkî de axifin. Yani gel jî îdî ew dibe, hêdî bi vî awayî diçe. Ji vê vîya re çareserî. Ev ya jî dîse jî yekîtiyên Kurda da derbas ve yekîtiyên Kurda têrî vî dike goriyê min têr nake. Yani îro em çixaz dibêjin ola Tirk dijminê me ne ji herê desthilatdarê wan desthilatdarên êku Tirkiye îro bi rêve ve dibirin û muxalefetên ku îro dibêjin bi avê millî ji xwe wek Millet İttifaqî netew îttifaqên netew em bibêjin ewan ji xwe heta îro bi sererastî CHP jî di navê de pirs û bazarên pirsgirêkên Kurd sererastî heta îro nekirine. Ev e demkî ye CHP pêvajokî dixwaze dest pê bike û bide domandinê. Ev ya jî ji vê Kurda her çixaz belkî ew jî li gorî AKP bi awekî demî dest pê dike û dixwaze bimeşîne. Lê gelek Kurd ji vane feyde bibînin. Ji vê Hakim ez ê dîsa vegerim aliyete ez em biçin aliyê kek Henefî elemêzekim kek Henefî di mesela gava te tiştekî xweş ku divê em fêrî hatina cem hev bibin kek Hekîm divê em zanibin werin cem hev û em diyalogê dest pê bikin du kek Henefî kek Abdulhekîm behsa ew kir behsa ziman kir giringiya ziman kir û behsa rewşa zarokên Kurda rewşa milletê Kurd kir gelo li gorî te kek Henefî Kurd kanin ew rêya werin cem hev diyalogê dest pê bikin û kîjan rêyê hilbijêrin ku kanin li hemberî ev du blokên heyî ku dixwazin Kurda bixapînin tu çawa şîrove dike divê Kurd rêkî çawa hilbijêrin ku karibin werin cem hev û em zanin li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyê di mesela siyasetê de gelek cudatî di navbêna Kurda heye lê divê Kurd ji xwe li çend xalên müşterek û kanibin vaya têxin qanûna bingehîn cenabê te çi difikirî divî warê dikek Henefî em te gudarî bikin dûr ez vegerim aliyê mîvanê xwe yê dina. Belê, silav temaşevanên hêja
ez dikarim via bêjim beriya ku ez wan bersîvan bidim ez dixwazim ez jî çend gotin li ser mesela pirsa Kurd bêjim niha hema jinişka va carkê melên hêv partiyên Tirkiye cardinê dest pê kirin gotin pirsa Kurd heye weka ku çûvin ji nû da Emerîka keşf kirbin bi rastî yanî jar wexta ku merib li helwestên wan dinêre ti partî hevalno yani ne Deva ne Gelecek ne CHP ne AKP ne MHP ne İYİ Parti yek ji wan jî her çarxalên makazagonê ewil her çar maddeyê ewil wan qebûl nakin divê gere ew di ciyê xwe da bînin ew tê çi wateye zanî tê wateya înkarkirina milletê Kurd înkarkirina Kurdistanê yani hebûna milletê Kurd û hebûna welatê Kurd em gerev ya zanivin CHP mîmarê vê dewletê ye CHP vê dewletê ava kiriye mîmarê qetlîamên 1925 ye mîmarê Geliyê Zîla ye mîmarê Dêrsimê ye divê ku ewil ew rû bi rûyî dîroka xwe bibin Deva û Gelecek tiştê ku îro dibêjin tiştê ku Erdogan di 2022 da got wî tekrara wî dikir pir zêde gavê pêş nikarin babêjin ji ber ku ev dewlet li ser esasê hebûna milletê Kurd înkarkirina hebûna milletê Kurd înkarkirina Kurdistanê hatiye avakirin ji bavê wan zêde ye ku viyanê teklîf jî bikir newêrin nikarin û ew paradigma ku di mêjiyê wan da ye jî nahêle ku ew tiştekî wisa bikin îca ez werim ser pirsa kek Hekîm ez naxwazim pir dirêj bikim ji ber ku mêvanên ezîz ew mafê wan daha zêdetir ku biaxivin heye ez werim ser pirsa kek Hekîm ku dipirse dibêje gelo li Amedê diyalog belê diyalog hene di hilbijartinên ku borî da ku kek Hekîm jî behs dikir em û gelek partî bi hev re me bi HDP re me got em blokeke Kurdî ava bikin em bibin yek terefekî terefê Kurd em bibin em bibin bi navê xwe em derin ortê me got em li ser hinek prensîbal hevava kin ew prensîbê me wisa pir prensîbê ew kinî bûn me ji hev re got me got em ê gere em qebûl bikin ku em Kurdin navê welatê me heye navê welatê me jî Kurdistan e em daxwaza ku Kurd li ser axa xwe bibin xwedî statû û em daxwaza ku zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê û zimanê Kurdî bibe zimanê fermî em van daxwaza dikin em li ser vana li hev bikin hevalên HDP gotin ji xwe em jî vana dixwazin me got tamam lê hema car bi car ji me re gotin ka hûn çend parlamenter dixwazin wî jî bêjin heyran ewilê em îca li ser xalek dinê jî gere li hev bikin em ê çawa bi hev re bixebitin yanî em bêjin mitîngekî çêbû em ê çawa derên wê mitîngê ew ê mafê kê çi qas heve ku bipeyive ew ê di mitîngê de wêneyên kê werin daleqandin wek mînak yanî vana rêkeftin divê lazimin em wan rêkeftina jî îmze bikin başiyê li ser mesela temsîlkariyê em dikarin wî jî înca çareser bikin ew rehet e em dikarin qe nexwazin jî bi rastî em wek Partiya Azadiya Kurdistanê me digot em qet naxwe ez îcab nakim em bixwazin yanî em ji ber ku me nedixwast em pir herin wê sondê jî bixwin îcar wan hevala habîre bi ser me da hatin û gotin ka hûn çend dixwazin di paşiyê da rojkê hema medî ji nişkava ji Qandîlê ewilê camerek derket got çi rêkeftine çi İttifaka Kurdistan û çi nizanim çi ew nayên qebûl kirin û hema rojek ya dir û piştî wî
HDP رابو او بیان نامه خویا هلبجارتنه پیشکشی رaya گشتی کرد تعداد یک پرنسیبک کو مذهب کرد و جی نگرد yani بحث نکردن شو و پاشیه جمره گوتن کاورن ایجار وای لیست دادن کاون ام نابه واجب بنویسینن ما قلنا بابو ام كيك حنفي از دوام واجويا كي نو دس بيدك از ورم سرويجي دبي منه اري دبي كو ام چبكن از ورم سروي از خوازم اینجا بحثاوی بکن دبي ام چبكن ام جادنه دبي كو ام كرد ام لسر برنامه کی asgari بابا ام ویگا به نابجن ام کردستانی آباد کن ام نابجن ام دولت اکثر مخواه آباد کن ام وانا نابجن لی ام دکارن او شکستا کو د شر هندکان دا ما کرد مخواریه براستی شکستک هیه ام درزک لوی شکست خن ام بخواه بین ام جاردنه بخواه بین ام وک ملت بخواه بین جبوی وی ام برنامه کی asgari بدن پیشیا چیه او برنامه هبونا ملت کرد هبونا کردستانی قبول کردن زبان کردی پرورده قبول کردن زبان کردی کو به زبان امبیجن لهرمن کردا به زبان فرمی او kodben Avrupa yerel yönetimler özellik şartı prensibin yekiti Avrupa en reveberiyen heremi em وی بدن قبول کردن جبوی وی ام بخابتن ام جبوی گرتین سیاسی بین بردان ام بخابتن ام لسر وانا ام دکارن هنک خالدنیجی وقت مافی جنا وقت مافی گنجا ام هنک خالدنیجی پیوا گریدن لسر وانا وقتا کو ام لهف بکن ام ببن ام ببن کرد ام ببن طرف ام دکارن به همو پارتیین کردارا ام دکارن به همو اتفاق وان را هبدیتنان دینن و بوان را بپیون و وان خواسته که خو دینن پیشیا خو جبوی ویاجی ام وک پارتیا آزادیا کردستانه که عبدالحکیم گو سروک تشکیلات آمده نه از نه سروک تشکیلات ما لی از ده ریوبریا ناوندی داجی جی دگرم ده مجلس پارتیه دامه ام وک پارتیا آزادیا کردستان ال سر وان خواستکا دوان روزن کو لپیشیا منه ام هم به پارتیان کردان را ام هبدیتن ام بکن جبو کو او بلوک کما کو ام بن کو کرد بن بلوک ام آبا بکن او هم جی ام پارتیان ترکا ایکو بمرا هبدیتن قبول بکن ام بوان را ve mesele haberdin o ve mesele binin rojava Bakuri Kurdistan. باش كيك حنفي سباس ام بكن علي كيك محمد سعيد كيك محمد سعيد جي كو مابو كيك محمد سعيد لغوري جنابه تا دبي بيواجوي دبي كرت جبو يكريزيا فا بك كيك حكيم جيغو كيك حنفي جيغو لچند خالن اساسی بنگهی کوکانه به وانا د ماکزاگونا ترکی ده بدن قبول کرن ورن جمع پیشنیاره تا فکره تا چی دویواری ده که محمد سعید بله سر شما قربان زانی بری گویر مسئله کامل کردی هیه دبی ایک هاش پاشیا خودتونه به پیشیا خونابینه yani Türkiye بیجد به geçmişini bilmeyen geleceğini tayin edemez. Yani kumerv diroka xwanizan be yani îro eget tifaka kurda tune be ev naö mane ku îro çêbiye babu kale mecbî dişikirde beri mecbî dişikirde ev nane wayet Türkiye mede zamanı şahsi de jemune buneyek zamanı milli vota da jemune buneyek zamanı Osmaniye da jemune buneyek hatta beri İslami yani sejwara bejim miladi hatta zuhura İslam'ı 605 sali Kürt navalenge Bizansi o Fars'a da hatına kuştun adına katılmış. Ya ne kodun bivneyek? Moğol'a Kürt kuştiye, Türk'a Kürt kuştiye, Abbasiya kuştiye, kuştuna talan, katliam, dilo kevekin bu üniversite vinin. Kurda her tişkiliye, cengavarın,
دبر خلقه دو خو کشتنه نبونه یکیتیا خو چه وقتی کو یکیتیا مرفتنه به لازمه ام کرد عولی بک کافاکیم برای مجدی گوتن لازمه ام تونه جمهف که ام چت خواست ام کارن چبکن دروشا ایرو ده هزا مچیه ام کارن چت تشتی بستینن لازمه ام یکی وسا چکن hani vega teyid mala kede 5 birahane dibku birayê biçûk ji meriv zaftir zane be merivî te pêş yaxwe îro li gorî raya min li gorî baweriya min kek Mesûd Barzanî ji Kurdara Cewherek em çima wî zeyna ne pêş yaxwe ya diçe Amerîka başkanê Amerîka mezinê dinyayê ye ne mezinê Amerîkayê serokê tamamê dinyayê ye li qesra spî yekî weka kir Mesûd hem jî biçûn û bergê Kurdî pêşwazî dike mavçisekî biçû ji geş Kurdara mavçisekî biçûk em çi mal vê ji vêna feyda negir yani vêga em ku hetayê em xwe nebineyek yani ez di cara çûme Amerîka min lobiya Kurdar û dîtiye û Amerîka ji me re dibêje dibe ka hûn Kurd ewil bêje hûn çi dixwazin helwesta we çi ye ka hûn çi dixwazin kî ne mezinê we kî ye hûn çi dikin ka hûn çi axwazin û min destekê bidine we yani hûn dizanin ev şeş heft sale ne Amerika ne Fransa kir nekir ev Kurdê Rojava nayîne baye ev 30 sale kirin nekirin partiya yenekê partiya KDP duwarê leşkerî de duwarê jî nayîne baye îro Başûrê Kurdistanê di seriye di hikûmetê ne îro kek Nêçîrvan Birêz Mesûd Barzanî nikare Sulêmaniyê sî bike gere Sulêmaniyê peçe ji Kurdistanê ye yani ji ber vî awayî birayê azîz ew tê em dîroka xwe jî ne em weka xwe jî nêrin lazim e em Kurd te bineyek îro li Baxûr partiya herî bêhêz kî ye HDP ye geren bêşert û merc wê destek li Rojava îro partiya hêz ser Tirkiye ez bêjim tev deme pêde gere bêşert em wê destek li Başûr îro kî ye KDP ye malbata Barzanî ye ê ku vê kedê ayîne vê seviyê keda ku xwarina wa romana min nava hefteyekê de wê derê min jiyana Barzanî kiriye roman wê derê ku çi ket û çi emekê ji bo vî miletî kirine ji binî Kurd û Kurdistanê te armanca malbatê tune diye çima em wan destek Kek Mihemed yani em yekîtiya xwe birayê azîz binire û meriv ji tiştekî hez bike wektê ku ez Kurd bim ez Kurd û Kurdistanê hez bikim em ê bibineyek wektê ku armanca em ne Kurd be ne Kurdistan be ez ji zimanê xwe ji welatê xwe ji însanê xwe hez nekim ez nayême bav kêmasiya me dibir de ye ev însanê me ku vêga îro hek berê xwe dalekî tim muhiba Kurd û Kurdistanê demek bara tu neye ku weka Tirka îro tu dibînî yanî Müslümanê wa komünistê wa lezbiyenê wa Arabxurê wa tu ku mijar dibe dewlet millet yek dev herkes wisa ye ji bilî me Kurda nexwe xelb 100,000 biye dewlet em 5 milyon çima nebine tiştekî ha îro tişkîja Kurdî pirsî çima em divê rewşêdine wê bêje çima em nabineyek êdekan bibineyek em nabineyek Cigerxûn xwedê ji razî be wisa gotibû Sêda Cigerxûn gotiye Kurdo bibineyek û nebineyek û wene kuştin yek biyek hewa ew tiştê serê me ji ber vê hawayî ez ji xwe re wisa dibêjim em dev zirxinê berdin em dev kêmasiyê hev berdin em zêdeyê hev bivînin em ewka alîkariya hev bikin îro li Tirkiye yani vêga mesela partiya HDP ye kêmasiyê wa zafin rast e Qandîlê dest û lingê wa jî girêde ev jî rast e ama hinek serkeftinê wa jî hene binê re HDP de Kurdê Êzîdî hene Kurdê Ermen hene Şêx hene ağa hene Müslüman hene çepgir hene her cüre insan daye wa mesela va partiye doradına kontenjan daye wa milletvekilî daye wa belediye daye wa namçı daye wa nî mervîjî bivîne yani kek Mihemed Saîd divê em Kurd divê ji xwe rêkî bibîn gava de cenabê te çend xalên girîng anî ziman ego Başûrê Kurdistanê modelekê ye li Rojava modelekê ye li Bakurê Kurdistanê divê merî vê yekê baş binirxîne carê HDP bi xwe tarîf dike dibe ez ne partiyekî Kurdî me ez partiyekî Tirkiyeyî me ev jî rastiyekê ev jî rastiyekê ew dêzanî nana ez bêjim tu dîsa tê berdewam bikin niha anka ew heqê HDP ye HDP xwe çawa tarîf dike niha îro mijara em dixwazin li ser bipeyivin xalên müşterek bibînin gava de kek Hekîm jî got dezgehên sivîl demokratîk partiyên siyasî ê Tirkiyeyî ew aliyekî
لێدبێ دەستپێکی de aliyên Kurda, saziyên Kurda, dezgehên Kurda, partiyên siyasiyê Kurda di gelek xala de li hev bikin bu ew xuna biçin cem partiyên Tirkiyeyî û partiyên Tirkiyeyî jî eger bêjin ku em ev daxwaziye we qebûl dikin wê çaxê kanûn ji xwe rê bibînin. Na anka çend xal derket ortê ji axeftina kekê Ebdulhekîm, ji axeftina kekê Henîfî, ji axeftina te divê ewlî ew hişmendiya yek dewlet, yek al, yek millet ji ortê rabe. Ji bo wî divê millet çi bike? Yek ew magzagona Tirkî wer guherandin eger Kurd kanibe ew xalana ji ortê rake gava yekemîn û karibe mehbê zimanê zikmakî têxê kanûna bingenî yasayî û bê li Kurd bi nasnama xwe bi navê xwe karibe rêxistinê xwe eşkere vekirî bikin. Kanibin girtiyên anka li hundirin azad berdinin, kanibin bi nasnama xwe li welatê xwe îdare bikin navê gund û cî û warê xwe bicîbînin. Ev xalana Kurd wexta werin lê divê ewlî Kurd wek terefek bibin. Ha divê teref bûyînê de HDP îro di şerê demokrasiya Tirkiyeyê de aliyekî xurt girseya wê Kurdê ew tiştekî din. Lê divê terefên Kurda di nav hev de ewlî yek bibin. Saziyên Kurda yek bin bi daxwaziyê xwe biçin wira. Ne ku ew ê. Ew modela cenabê te gava de te got behsa wexta başûr kir. Başûrê Kurdistanê partiya herî xurtiya QDP'yê lê QDP wexta konsensüsek çê dike mecbûr e yenekê gudarî dike, mecbûr e goran gudarî dike, PYD gelo li Rojavayê Kurdistanê anka di navbêna wan û NKSê de hewldan heye lê PYD statûyekî din evana mijara bernamekî din e. Tiştê acîl lezgîn îro li ber me dijayetiya du blokên dewletên dagirker partiyên dagirker hene gelo ji vê dijayetî ew ê çi bike kara me divê em bi rêxistin bin bi talebê xwe biçin. Em dixwazin îro yek sedema bernama me em dixwazin aliyên Kurda bi çend xwestekên bingehîn xwesteyekî xwe zelal bikin û nav xwe de blokek ava bikin û biçin bi partiyên Tirka re bipeyivin. Em dixwazin wî ava bikin. Yani fonksiyona me ew e. Ji bo wî wîya pirsiya jî ew tiştê tu divê bêguman bi qîmet e. Li gorî cenabê te dixwazim dûr de cenabê te fikrê xwe bêjî. Divê çend xala de kum got HDP falan de binêre ev gotina HDP gubên partiyeka Tirkî ne eger bê bîlawe Yalçın Küçük e Yalçın Küçük. Yekî weka çalakî bû. Ew ka Qandîlê, felsefa Qandîlê, rêberiya Qandîlê sirf destî wî Zilamî de bû. Hata Tirkiye gozanî min çikir armanca min çi bû. Armanca min ku ez PKK û QDP berdmehev min ew jî bi ser xist. Sa eşkere hewpas eşkere. Îro jî binê evê ku vî tiştî xine serê HDP falan de aynî meciye, aynî hilweste. Li Rojava jî eger îro yekîtek çênabe dîsa jî wir lê dikeve. Ez vêna qebûl dime, vêna rast e. Ama wextê ku ez Kurd bim, ez Kurdistanî bim, îro HDP laxî çi dêl Tirkiye? Keve hepsê faalî mecratê kuştin, sürgün dibe, her tiştê serê wan aka. Ne ku ji bo evana dibe em Partiya Tirkî ne lawsat kir. Ne ku ji bo çevgirîn lawsat. Ji bo ku Kurdin. Dava zimanê min zikmakî dikin, dava zimanê Kurdî dikin. Ji bo her tiştê serê wan aka. Ji ber vî hawayê ez bêjim. Yani Başûrê Kurdistanê jî mi got me QDP destek bin, ev nayê manê ku me va partiyê dirin bavêjine dervan. Partiyê me tev rûmeta me ne. Tev her kewêl, her derî partiye ne. Ne li nava Kurdistanê tenê partiye ne. Ama divir de pirsgirêk çi ye? Em dixalekê de nayêne bahev. Em dixala Kurd û Kurdistanê werne bahev, ti çi bî bive. Ti li mala xwe çevgir be, Müslüman bî ser çava, Kurdê Êzîdît bî ser çava, ateîst bî tişnake. Ama wetê ku mesele bo Kurd û Kurdistan divir de em yek bin, helwesta me yek be, em ya xwe em çi dixwazin, em karin çi bikin. Ha îro dirxey me teva de ye, Kurdistaneka serxwe dirxey me teva de ye. Ama îro li Bakurê ev tiş em nikarin bêjin. İmkaneka wisa tune yani. Wetê imkana me tune be ez karim çi bikim. Ez karim çi bistîn. Mesela ku îro vêka Kurd çima dixwazin
mesela vi iş tarafıcım 5 sal berej mara gotna brat Türkiye teki yekiti Avrupa mı gotna na gusum ki mi gona afali ve xarab taziye ve nizam çift jibert si olive mi gotna na ama İran او تشتكوا من تواسطه فاتنش ما عدالته وانسانيته السيرفي تركيا ناكفا يكي اكيد تركيا كنا يجي اوروبا اف الشرطي كتبي خسريا هرمي اول روجافي واليش طرفي خلقي به جارتن بلديه طرفي خلقي به جارتن قيوم تشي صاتنا شويه مساله الجوري ما وتسك شهر سيرفي انا عندك زمانه ما وتيك روجافي جبر فيها هواي جرا بري فيجاجيم بو جرا ام تشك كيماسي خدينا عليكي ام كيماسي هردينا عليكي يعني رايز ايجو خباطه كي بكي ايجو ايش كي بكي ويدوي كاري ده تشوتي اجيك ابنا ممكن كستك شيري سبينين وتتريبه كي بتخباط اخوانك تشبي هذا شوتي اجيبكي وتي ابا تشوتي هردينا عليكي ام دواري نتويده دواري كرد كردستان ولا بعد بس گرینگ نامینه بله خالکی گرینگ آنی زمان مثلا کرد مورن جم هب از وگرم جم کک عبدالحکیم داشت کک عبدالحکیم داشت جناب تجی بسیاست خودی تجربه جناب تب سالا سیاستی کری انزانن کدو امگا تجیه کک حکیم نه گلک پارتین ما تزانه خواسته که وان جهه نک دین کمارا دموکراتیک نک فدراسیون دخوازن نک سرخبون دخوازن هر یک لگوری خودی دزگه کی جناب تا گاوادگو مشخور ریکی دیه ام دزگه سیویل دخبتن لی ام به مسئله ده ام جی دخبتن نها لور ارکک دکه سر ملی و سر جنابه و نها جناب تا استانبول دشی ویری هانه من نوچاکی خوند بار که از گلک خمگین بود بلکه به مسئله تدناف دیت تدید 58مین خلاطه زیرین یا فستیوالا لانتالیا کشکه که کرد درکت ناوی نیحال یالچن بود وقت خلاطه خواه گرد خواست آخفتنک بکه لی دیسا او لی سگوان هنرمند هایی تامر قرادالی به اسلوب و به برسیوکی ور ایرشی و جانکه کر مروف دبینه که بفکر هنره ایدی هنر جی هاتی قناغه کی که نجات پرستین لترکی تحملی هنرمندین کرداجی ناکن تحملی آخافتنا کردا ناکن اف تشتا ارکک دخه سر دزگاه سیاستی سر دزگاه ام ببین سازیین سویل و دزگاه نوکی و دوی مری ری ببینه شخور ری ببینه که اوه بکه شخور ری بکه مثلا فرسگری کاوه یا استانبولی به میلیونان کردنه دبیج بوی وان ریکی هبه دبیج بوی ساکیا کردا ریکی هبه دوی اوید ام رولا خواه بلیزم تو چاوا شروع ود که او ریا کو آنکا چند خال کک حنفی ریس کر کک محمد سعید گوته لیزیده کر او گاوا دتا گویا ام فیری اوی بن حاطنا جم هبن دوی مری چی بکه یعنی لهمبری به پیلان نیجات پرست و لسر بنگاه اینکاری هاتی آوا کن چی بکه تدبیر؟ دیگه براستی جی لستانبول و تبایی متروپولین ترکیه لستانبولش برکو کرد زیده نه نفوس وانجی هر واری ده زیده و بهنگ جی daha زیده تر برخستنن اف ایریشن با آویل نجات پرستی زال استانبول کم تیده کرنه yani gelek en ziyade İstanbul'e bir hata yapkırını le Kürt bireyhistinin hem bu aven sivil bireyhistinin hem bu aven siyasi bireyhistinin o Kürtçi serhebu dune yani vakti kotuşki de kavme de derki nezik de karın xobgijin nehebu du o hem beri de jibartek nişan bidin evya prsgireki me vi deme parşiye çıkat çezeyde de yani tane ve de temel Karadağlı ve de تشکی به وی آوایی کر
اویاش خو نشانین کبنه پرستیه نجات پرستیه لیل قونیه بو لافیونه بو لگلک جیدنان اف دهمبرین کردا ده با آوین فعیلی ایریشات نکرنی ام گلک دوراده ام تبدیسه وقتی که یکیتیه مهبه به هفت دوره ام یا نکو هرکس دروپلی خودا یا بسری خودا خوانی کی بده او گریمه من خانه جارنه دنگه ده پرسگریکه یا استخدم کنم ها دنگه تا باشه ها دنگه تا باشه دوره من demek ya ki yani evak saziyen heremi ما gelek caret de hakkı vana da daxuyani dayet erişe nizat peresti o vak evşime briye malperi xo le evya ne basın yani ev hanan devletin bu aveyde ko kurta koşin bidin o varne der ki hele vak iro iktidar ki kulisler hakim be o tavayı teslimi nizat perest bu be helvesti vişi tinebune kurda be yani maftu mafna atiye dahane em bibêjin berbiçav o bêje pirzgirêkê Kurd tune me pirzgirêkê Kurd jî çareser kiriye pirzgirêkê Kurd niha pêve dinave tirnayet pirzgirêkên terorê ye yani vî awayî lê binêre di hemberê wî ya de tekoşîn dahên jî wisa tişkî bi hêsanî nîne ew jî ew ke yani gelek em werne baha bûdû di vê derê de Stenbolê bi rastî jî em wek komelên herêmî komelên ew her çixas meselên siyasî carne meselê mên esasî nîn be jî lê wek platform wek çapî em dibêjin yani ew banê komela me wek tişkî daye pêşkiyê xwe em dibêjin ki du tiştê mên ku em gelek li ser viya ji bê xwe re bikin tiştên esas yek çareserkirinê pirsgirêkên Kurd e ev ya kî bi çî awayî xarcikî deyne tuğlekî deyne kevirkî deyne serkevirê o ji bê vîya re bixebite em li cemwîne ê didowe em jî wek netewê dinan kêmnetewên dinan li Tirkiye dijîn bi hev û dûre dijîn îro İstanbolê tenê serdestê 5 milyon Kurd hene 3300 hilbijêrên Kurd hene li İstanbolê wek bajar bi bajar ê ku zayiyên wan li Kurdistanê 23 welayetên Kurdistanê der û dorê wî jina yani wek Meraşê Qeyseriye Amasya Toqa bibêjim Qeyserî Konya ê ku zayînê wan jî li wê derê Kurd û hatine İstanbolê em wan jî naxine hesabê tenê ê ku ji Kurdistanê hatine ew li wira ew bûne 3 milyon û 300 hilbijêr hene yani ew kî nüfûskî mezin İstanbolê heye hakeza li jiyê dinan jî heye yani wextê ku em çareserkirinê pirsgirêkên Kurd bidin pêşiyê xwe tenê gerek em Kurdistan nefikirin îro nîvê nüfûsê Kurda koçber bûye ji hinek sedema bi awekî pîlankî bi rastî jî em tev jî zanin pîlanên notî bi çi awayî bû ê piştê heşteya li Tirkiye Özal û hetanî niha tiştê ku hate domandinê di notî de siyasetê wane ku Kurd ser axê xwe koçber bidin kirinê werne metropola wana bijî bikin îro li vê derê nüfûskî bi vî awayî heye lê niyetê ku ew dixwastin nehate kirinê ew xwastin Kurd bihelînin Kurd bê per û baz bikin bê rêxistin bikin û li wira de di nava vî civakê hanê de bihelînin bikin wek xwe îro ev ya di hilbijartinên dawî de jî da nîşandanê ku Kurd êdî ne di wî asî de ne ji wî asî derketine Kurd li vê derê jî dîsa partiyên mên siyasî ev ya bi êkon bi awekî azgarî em dikarin werin bi hev û dû ronekbirên Tirkan jî rewşenbirê wana jî saziyê wana jî hene bi topyekin wextê ku em viya red bikin ewan Tirkin xweş Tirk tevne yarê me ne û gelek em di hemberê wana de ew bikin ev ya jî xeletîkî herî mezin e ev ya bi awekî ew em dinêrin nexş têkirinê di nave civakê me de ev ya li goriyê min ev jî bi armanca yani erê Kurd gelek werne ba hev û dû lê Tirkiyeyê de jî hêzê ku şerên demokrasiyê ji vê demokrasî were Tirkiye dikin hene ev ya tenê çevgir jî nînin ne çevgirê Tirkan e jî wekî dinê muhafezekar hene liberal hene bi vî awê tu bi çi şerdî dikarî werî bawan îro mesela HDP dibêje ez partîkî Tirkiye me li ser vî esasî goriyê min dibêje ez partîkî Tirkiye me ama li gel wî êkol îttifaqê herî mezin de nave HDP de jî distîne
partiyên herêman demokratîk e, herêmên demokratîk e. Yani ji vêya jî Kurd li Ewkê dikarin wiya ji xwe re esas li Kurdistanê esas bibînin û ji xeynî HDP bûyî re werneba hebûdû. Erê HDP partiyekî Tirkiye eşkere dibêje. Ne tenê partiyên Kurda tenê ye. Partiyên yani kêmnetewên Tirkiye bi tevahî ê ku dibêjin em cudahiyê di hemberê sîstemê de ne bi tevahî ê demokrasiyê diparêzin bi tevahî. Yani ew tutum belgesî ku dibêje 11 xalê ku ew kirine divana de Kurd wê li Kurdistanê yekîtiyê xwe ava bikin wê li Tirkiye jî bi hevûdû re eger bikarin ew kin hêja li Kurdistanê Kurd yekîtîkê ava nekirine. Kek Hakim cenabê te xalekî giring o na anka de HDP ew wek danezana helwestê wek tutum belgesî tesawê kir lê niha em hemû zanin ku Kurdistan welateke û partiyên wê hene temsîldarên wê hene heta aliyê Kurda xwestekê xwe zelal nekin bi xwestekê xwe li hev nekin û neçin bi partiyên Tirkiyê re rûnenin ev mesela wê dîsa bimîne biharekî din. Na ew nayê wê wateye ku wexta Kurd ew ê diparêzin dibêjin li Tirkiyê pirsa Kurd heye li Tirkiyê pirsa demokrasiyê heye. Lê pirsa demokrasiyê pirsa gelên li Tirkiyê dijî lê ew tişta yekcarna me jî alaqedar dike lê yekemîn ême alaqedar dike ew magzagona îro yek alî yek dewlet yek millet yek ziman diparêze divê em derzê lû yaxînin. Ji bo vê em derzê lû yapin çawa kek bêjim Saîd jî got yani li Tirkiye ji xwe di zagonên bingehîn de dibêje ê ku bi hemwelatiyê xwe bi Tirkiye ve girêdayî bin ewan Tirkin. Yani ji xwe Kurd li gorî kanûnên esasî, kanûnên bingehî ne Kurd tenê îro Ermenî ne, Suryanî ne, bêjim Erebin, Çerkezin, Gurcî ne, Romin, Kurdin, tu kesik tune ji xeynî Tirka pê. Herkes Tirk e. Ez ê cenabê te pirsekî pirsim. Mesela bala min kişand çend roberê pişî hilbijartina serokê komarê serok wezîrê Iraqê Kazimî belavokek bela kir bi 4 zimanî. Got spas em we pîroz dikin bi Erebî, bi Kurdî, bi İngilîzî belavokek bela kir spasiya hemû gelên ku li wir dijîn wê dewleta fede. Niha anka heger îro li Tirkiyê kanûna bingehîn were guhertin ew sîstemek ku wekî wan were pêş Kurda gelo ma ev ne serkeftineke ji boî Kurda. Kurd ew di mijara demokrasiya Tirkiyeyê de gengeşiyê xwe bike. Divê Kurd wek millet xwestekê xwe gava de kek Mihemed Saîd tiştekî pir xweş got got mesela Kurd û Kurdistanê de divê em zelal bin bi wîya em biçin cem wan. Niha ez vê meselê ji kek Henîfî bipirsim. Ez dixwazim minik çend ew ka bibêjim. Ez ê vegerim aliyê te kek Henîfî cenabê te mesela pirsa demokrasiyê û pirsa terefên Kurd bi kîjan daxwaziyê biçin cem partiyên Tirka tu vê meselê kare fikr û ramanê xwe bêjî. Niha keko bi rastî pirs hêsan e ne hewqas giran e lê me li xwe giran kiriye. Yani wek mînak ez ê bêjim. Wexta ku meriv bi rewşenbîrên Tirka yan bi siyasetvanên wan dertên di televizyonan da dibêjin dibên ya em jî nizanin Kurd çi dixwazin. Niha em bêjin wan biraderên me HDP û DBP tev yani Partiya Herêmên Demokratîk tev dertên dibêjin çi? Dibên em netewa demokratîk dixwazin ya ji bo Xwedê û pêxember. Netewa demokratîk heye ez nizanim çi ye ya ji bo Xwedê û pêxember. Hûn ji gundiyê Tirka ra dibên netewa demokratîk. Hûn dibên welatê hevbeş ji Kurda ra dibêjin. Bavê min welatê hevbeş
لقونيا دركت هولي ولاتي هفش يان براتيا جلان لقونيا دركت هولي يان جي لسروجي كشتنا وان شنيا شارا دركت هورتي كو چقاس ديمقراسي وديمقراطي وبراتي هي تنيه لي ام دي ساد بين ام دكارن درز لوي هلوستا دولة تركيا خن او دولة كودوي يك دولة يك ملت يك ولات يك آل ام دكارن درزكي ليخن بچه آواي ام كرد جاردن يدوم ام ببن ام وقتا ببن امي جبوي دياني جي چه لازم ازاني كك سراج دويكو ام هنك برنسيبين پر vekiri zelal em bidin pêşiya xwe. Çi ye? Mesela Türkiye şerrekî li Başûrê Kurdistanê dimeşîne, li Rojavayê Kurdistanê dimeşîne, li Bakurê Kurdistanê dimeşîne. Divê em li hember vî şerî helwest deynin û em wexta çûn qarşî Tirka jî em bêjin bavê min ewilê Deva Partîsî, Gelecek Partîsî, CHP bavê min hûnê vî şerî bidin seknandin nedin seknandin. ام بخوجي ام كرد بخوجي ام جخراجي بيجن ام بيجن ام جطرفي خراجي بيجن بس ابشر يا ام باش دزانن كو بدمانچه نكاري لقارشي درونين بچك شربكي يانت بدمانچه بسر تنقيده هريبا من يعني زاروكي ما كان في كيك عبد الحكيم خالكي جرينغانيزم انها انقا لإستانبول'e پرسا دموکراسیا لإستانبول'e پرسا دموکراسیا کی پیشکتی د standarta devletin Avrupa'da mecra herkesiye Pasika per standarta demokrasiya ki peşketi lurji çebe HDP de BS partiye ki Türkiye'yi me HDP kanı duve eve de karu xabaten baş bike kek hakim gavadı go gelek kimne tevelur hene Ermeni hene Süryani hene Gelidin hene Olendin hene HDP juare şemsiye ki ve mesela demokrasiya Türkiye'de HDP ve rolü karı bilize ev tiştekidin le dve Kurd le diji ve demokrasiyenin Kurd le diji inkara nasnama xone naha dve em çen mehem peşme dve Kurd jara bere be haziri ne ingirtin dve konsensüse ki dinabena Kurda da avabi ve Kurd be talebi xwe o be ev demokratên ku hebûna milletê Kurd yê Türk demokratên ku hebûna milletê Kurd qebûl dikin Kurda nasnama wan nas dikin dixwazin ew çar esasên yek al yek millet yek dewlet were guhertin merî piştgiriya wan jî bigire merî wan derbasî diyalogê bibe divê di nav Kurda de diyalogekî hebe ku bikaribe piştgiriyekî ji demokratên Türk jî ji çepên Türk jî bigirin lê esas divê di mala xwe de Kurd yek rêziya xwe ava bike ew jî pir xalên girîng nine mesela çavê millet de pir ew ê xwanê dikin lê mafê perwerda zimanê zikmakî bi qeneta mîro li Tirkî şoreşeke heger Kurd waya bidin qebûlkirin ew Kurd bi serkeftî ji vê ew ê derkevin lê em mafê zimanê zikmakî îro di magzagona Tirkiyê de nayê qebûlkirin yek al yek netew yek dewlet tê parastin lê em behsa tiştê ew ê dikin helbet ya Kurdistanekî serbixwe Kurdistanekî federal modelekî wek başûr modelekî wek Rojava ji bo me jî baş lê em hîn nikanin bi zimanê xwe bi wan bidin qebûlkirin û ew şer û êrişî divê ew xalana em li hev bikin ji bo vê yekê çend xalên girîng divê Kurd werin cem hev di wî warî de ez dixwazim tu fikrê xwe bêjî kek henifî Niha wexta ku em behsa vê pirsgirêkê dikin tedî Türk dibêjin Kurd sorûne yanî divên pirsgirêka Kurd bavê min navê wê pirsgirêka Kurd û Kurdistanê ye wexta ku em divên pirsgirêka Kurd pirsgirêka Kurdên Stenbolê dijîn pirsgirêka Kurdên Anatolya navîn pirsgirêka Kurdên ku li wan bajarên metropolên Tirkiye dijîn teve pirsgirêk çi ew em bêjin ez bawerim ez pir li wîrê nemame lê ez bawerim li wêr
لسر ملت کرد اوکک هه زرف هه یک جه یا وقتا کو کسکی لجیکی کوجبوی کار بگرتن ایشکی هه و مراجعت تکرن دکسنه یک کرده یک ترکه از نباورم که یک کرد بیستندن پرسگره که كان في بقورين من أوي استشارية كي بدم حوالي رجلي كيك محمد سعيد برنامج كت كرا معقول لي بقرن نزكن بروبلم أو شيء ومقاربن وي بدنا استوديو كيف خوش بله فهمو كيك حنفي دیا پرسگره که وانی زمان کردی هی چونه وری زاروکه وان لوان کوچه و کلانن استانبول و انقره و انطالیا و ازمیره به ترکیت پیون زمان باب و کالان وندا بکن جبوی کو وندا نه دبه به زمان کردی ما په پرورده کرد بستینن اف پرسا کرده لی پرسا کردستان جی پرسا کردستان چیه پرسا ستاتوی سیاسی نتوی جغرافیک دبه ابیان جی دنگه نظام چما دنگه تا olan dedi نظام تشتكي بكري بامتنا والله Enes تو kontrol بك از بقر مالي كيك عبد الحكيم كيك عبد الحكيم باور گلن خالان ام بيجين لقونا غيكي ام دقلك خالان ده وك هف دفكر اللي تبي مري ريكي ببيني يعني عليت انت قداري كر مكيك حنفي قداري كر محمد سعيد قداري كر او رسمي مزن رسمي قشتي خيال عم حمو كردايه دبي كرد خدي دولتك بن كرد خدي ستاتويك بن خيال كردين باكوريا او لي دبي امريكي ببينن كو بيجي جنوي خيال اخا قاعده تشتكي خوشبو لاسطنبول ديالوگ هي بچپه ترکا به کم نتویندن نونرندن تکلیه و گرمه او تشتکی پر باشه دوی مری هول بده لباکوری کردستان جی طرفین کردا بیکود مثلا شاردریه کی بیکود مثلا پارلمانتریه کی دوی خواسته که کردا ده قانونا بنگهین ده بی جیکرن دوی سروی پروژکت مهبه دور ده از خوازم ام هدیه دیتن تالیا برنامه خوشی دور ده دوی گوتن خوی تالیه ببیجه و ام درباسی وای کک محمد سعید جیات ام درباسی علی کک محمد سعید بر براستی جی یعنی ام بیجن وقت گازنا ام ببیجن سیاست مدار مجی ام جی دناوی ده ام در تنی ام درد خود بیجن لی هولدان تنه یعنی يرد مثلا يكيتي ده يعني جلك يك بارتي كي نجم رو هر جمعي سازي كي سيفيل نجم رو هر جمعي يعني مرو هر باوان وانا بدا وكرني دويدر ده از دوي قناعتي دم بارتي ما لمالا خود تشتاد بيجن وناف نجي يعني المسألة يكيتي ده تاني غازنا جهبودو تكن اري هني قافتين آبتني نكو ام نابيني لأبياج بيكو أمورنا بهابو دو وبهابو دورا بمشن دهنك خالادا أم بهابو دورا بمشن أبياتنا يا إيرو أجر كو أم دهنك خالادا بيجنا هابو دو بهابو دورا بمشن أز باورم أم هابو دو فام بكن ودورا دا بمشن أمي قابت بيشترجي بين عابتني أبي بآوكي يكيتيكي نتوي بهرا أز بيادا قناعتي من هاي وأم دكارنا وجيبكن للبدري البتكي أم تبد زانم كل Kurdistan çar perçeye, o taraf çar devlet avacı haftaya dagir kerkirne, i roji her çıkaz roj ava o başur statu ki wana hebeci, heja bandoren metingehkar az serwan, jibin ku pej ve neçin ev destgeftin ku xisne desti xoşbe ku be ve palişandını, o bexin carkine desti xo her hevldan tene kirni. Enbiya gelek emcarik em Kurd tab baş bizanbın, de mesela diasporayın Türkiye'de yani eko emli Türkiye'ne gelek ev diyse çoğam gu ev bekirni li eri mühim
دیاسپورین دولت دیپلوماسیین کردان دربیه اولین سعید گو کرد دویارده اوکن لگوریه من اره دیاسپوره ده سیاست که مشاندنه لهرکس جهل خوبت وی یادمشینه نکو با آوکی یکیتی کردا و به هبو دوره کو وقت تشتا آوا کربونه او بکن امویال ویدره کن اویا که مایه می هری مازوشی دورا هوا لی دوی دمیده گرک ام هول بدن که ورنه با هودو لی ام نهاتنه با هودو هر سازی هر ریخستن و خبات خویم با آوی او دوام بکن دوم بکن چونکو کز نکاره ببیشه ایلهی و یکیتی به آوا کرنه و هیجا می خبات خوی بدن دوام کرنه اگر کو انبیاء لهبودو کرد لهبودو کنه شرط اویاجی توکه aynı mesele ve meselenin demokrasiye çareserkirine demokrasiye Türkiye o çareserkirine prezgrekin Kurd ve ki jan peş bekirne ki jan lepaj bekirne her du hebudu ve gredayne yani tekoşin be her avayı be hebudu ve gredayne İro meselenin HDP o DBP em bejin yacir bejim ev HDP İro de Türkiye bir tevahi bir gelen peri le Türkiye tekoşin ki de o vakt felsefe kişi ba avayın Türkiye bunu biadı meşine لگورین پارتی دران دبه خالتی هبن تیده دبه کمایی هبن تیده لی لگوری هدف پیجی یا لگوری دبه پیجی پارتی دران خالتی وان هیا کمایی وان هیا چوتیتی وان هیا لیتشتی وان راست کو هر دوجی هر سیجی هر پنجی هر داجی لی خصبن وک هب دفکرن هنه د دستور وان بنگهی ده هیا وک هبو دو وکیت نگلک وانا پیشی بینم او که دخنا پیشی و سروان ورم با هبو دو تشتی کل هبو مروف کاره لگوری شیروات مروف کاره بیجه کل سر داخوازین لزگینی کانن ورن جم هب و ریگی اره ام دکاره ویا او بکن ام چون از نهال ویرا مناکیک بدم از ناخوازم جناب بدم ام چون درکی ده 2017 گو گلک پککی آلا کردا قبول بکه نظانم بیجم سرخوبونه قبول بکه نظانم چی قبول بکه چی قبول بکه ام گو که اگر کو پیگه وانا قبول بکش خنا به پیگه وی به پارتی ته یعنی دراده دیجیتی مجارامه نه او مجارامه مسئله ایرو دجی اگر کو ام ببیجن yani ایرو هل بجارتلنک پیشیه مهیه ام بخوازن نخوازن نکو دیسشی از نابیم CHP چواکو حرکت که حنیفی گو مجید بریده گو آواکرنی وی دولتیه ایرو حکه حیا CHP لخو نزبره ام جوارا بیجن هر دیتنا دجی هر دیتنا دارن بیجن اگر حتی کو نزبرن نبیجن ولا ما درسی می بی قتل عامی کریه لگالیه زیلامه بی کریه لاغریه افتشتی آنان هاتنه کرنید ایش صاحب اویاتی کرنی و وقت تشتی دناجی کنکوژیا اویاتی کرنی ایرود مسئله روشلات روج آواده دباشور ده اف مسئله تذکرین کوته ایرو روجبه اگر کو لویا هر لیسا پارلمان خود و لویا ببیجن ولا او که ايش خو جدابوني ووانتنه او امزانم كوني رايجي بفي رنگي بدن وقت جهبه امزانش بيكو او دبي سنورو تسي يعني ده امبر درب سينوري جبي حركات بين كرني وفي ما يهانه ده دي سجي هلوستك بيستان البرلمانتو ده وي يتكي بدنا برلمانتو يعني بدنا عكب اقتداري اگر جهبه ام ترجي دي سازان قالك ام هن تشراد خو نخافين يعني ام نبيجن ولا ام هدف جهبه امير دوی وارده بیشم امی ورنه با هبودو لی CHP گوتشت گوتیه تمامه گاف کی به پیش دیه بلکه ریه دیالوگ وکریه لی نایوی معنی کو CHP هر تشتی مد پاریزه و دخوازه و یا او دکه چون که مسئله متنگه کاری ده مسئله دولت بون نتوی ده زیده فرقی وی AKP تنیه دبی که نشوفی خویم بری جار کی بزبره خو رغنه بکش بیکو ام پی باور ببن yani ben evki hanen evke de khayni bir şey asfazım devam bakım yan beje gotne xo xalas ke zaten mesela Kurd bihil bijartri hanede daxwazin Kurda em bibêjin ê wek hemwelatiyên Kurda û ê ku wek em metropolana em daxwazê me ji siyasetmedarên Kurda destê me jî wanara بوان را تشتی کو که سرمجی ام به هفو دوره جبوین کو یکیتین کردا ده افگاری ان احتندک ام چیت کارو ورم با هفو دو لسروان خاله به هفو دوره او بکن
وبهابو دولة دانستانın بكن تكليكي بكن ديالوغتي بكن وبمشن. Evet ki tespiteki başı gelek halen ku müşterek o mirov kare bu vere cemhef o ser problemi xwe bipeyi ve xwe rê bibîne ew riya diyaloğê dîtina ve hêjayê o mirov textîr dike du emîn em bixwazin nexwazin îro em di nava Tirkiyeyê de dijîn û nüfusên Kurda ji seda 5 zêdetir metropolên Tirkiyeyê dijîn em mecbûrin biratiyê gela erê em tev jî dizanin ku îro nijadperestê Kurda li her derê hêrîşên Kurda dikin ku keys bibînin firset bibînin quwetê xwe bibînin wê me di ewkik de bifatisînin em viya zanin ê ku em li metropola zanin çima ez dibêjim li İstanbolê zêde nikarin êrîş bikin çimku em bihêzin bi rêxistinin û bibêjim wek ew kişî bi vî aweye li İzmîr çima zêde nava İzmîrê de nikarin bikin îse Kurd wî awayî bi ewkin ama li derê dinan derê zayıf tê kirinê dibe em di virada yani di vî meselê hanê de em dîse jî bi derê ji dervê xwe hêzên demokrasiyê em nebêjin wela ewan ya çepê wan jî aynî ne rastê wan jî aynî ne nizanim çiyê wan jî gelek em red nekin gelek em red nekin em bi wanar jî rê û rêbazê ku em werne ba hevûd û bikarin bi hevûd re bimişin gelek spas malatava ez biçim alî Mehmed Said Kek Mehmed Said cenabê te gotinê xwe Îtalyê ser yekrêziya Kurda ser daxwaziyên lezgînî û diyaloğê tu jî karibî fikrê xwe bêje û hêdiyê dî em bernama xwe xelas bikin. Belê. Valla îro ji Kurda re tiştê herî lezgîn ziman e. Berê vêga Kek Abdulhakim jî got zimanê Kurdî ketiye xetereka mezin. Yani ez vî ji te re bêjim 20 sal berê li nava bajarê Batmanê zarokê Batmanê sedî şêst heftê bi Kurdî de hatî. Îro ev daketiye sedî 5 ji vekî tune ye. Çima ev sabû? Em dizanin zarokê me berî 7 salî çûne mektebê. Heta 7 sala me wahînî ziman dikir. Ev daxistine 4 sala. Li Batmanê 44 taxane, 44 mehle hene, 44 hevcî dibistanê seretayî bên îlkoqil hene. Her îlkoqilek li berê anaoqilek çêkir. Ji bo ku zarokê me biçûk 4 salî 5 salî bine wê mektebê yani ji hefta ayne çara da ku zarokînî Kurdî nebin. Ev rapor ji waliyê Batmanê 2007 de ji waliyê Batmanê ji hikûmeta Ankara re çûye gotiye li Batmanê ji me re 44 heftaxane 44 heve anaoqil çêkin di nava 20 salî de ez ê li Batmanê wê Kurdî biqede. û ev çêkirine ana li Batmanê dora 6 heve anaoqil çêkirine hem jî ev anaoqilê gotiye motê çêkine di wê zamanê çareserî de û pêvajoya çareserî hebûya di wê demê de yani ji ber wê awayê dibêjim ê Tirka ji roja ewl heta îro di mejiyê wa de ji bilî asîmilasyonê ti proje plan tune mejiyê CHP de jî ê Dawidoğlu de jî ê teva de jî saye îja gere em Kurd li vê gorê mesela em di mala xwe de karin zarokê xwe re Kurdî baxin berî vêga Kek Henîfî jî got li wê civata ku civîna ku Diyarbekir çêbû temamê partiyan ez jî lûr bûm se navê Komara Ehmedê Xanê jî lûr bûm ji birayê xwe yê HDP'liya re got got birayê min re hêza we jiya me zaftir e hûn zêde ne çend lijina pîşbîreka çêkin ji xawtûna çêkin birav xatûn êvarê mal bigerin bêjne xelqê bi zarokê xwe re bi Kurdî xeber din bêjne xelqê bêhaş filan marketê ev marketa ha ê me ji vê danûstandinê bikin şîretê wisa li xelqê bikin lê mixabin cînarê min mamostak bû û êvarê lijinaka HDP hata mala me pîrek sê pîreka pêkhatin gom xatûna xwe gom got çi ji te re gotin ji min re gotin em jinin em azadin em ne kolê mêrane gom goya komînê ji xatûnan re bêjin zarokê xwe re bi Kurdî biafe û hatine çi jina û jina min bermirat û nava min û jina min de îsyanê rat yani aha mesele di vir de ye qurban îro tiştê lezgîn em bikin em zimanê xwe xwe derê em şev û roja xwe bikin yek em ku zimanê Kurdî çû em çû bine re radarê Tirka çi dibêjin tev jî dibêjin dibe perwerda bi zimanê Kurdî ev tê cudakirina Tirkî yani ku em perwerda Kurdî bidine Kurda wê Tirkiye ve dibendî wê Tirkiye biqede wê Kurd ji me biqede lazim e ku te bivine Tirk asîmilasyon eger em vî tişî zanibin ji ber wî hawayî
يعني قوتنا من داوية وزغازي كردات كم بختي ودمه زمان كردي ده سفگرتين يكيتي براتي مالاتا سلام پر تثبیت جدی تو هر هبی از بگر مالی که حنفی جناب تیز چه بیجه و هم تحلیل برنامه خودیم نها ام وک پارتی آزادی کردستانی ام هلوستا کو وای ام خورتن ام پارتی کی مزنن گره هون ورن ام بیجن چون با آوه ما بکن او ام پارلمانتوی دا جی بدن و ام بلدیا جی بدن و بکن شاردار ام وی تشتی قبول ناکن ام ویا پیشن دویجن ام جوه گافداجی دیسا دوین ام ایروجی دوین ام سویجی بیجن دوی مسئله دا از کارم ویا بیجم هن پارتی وی تشتی قبول دکن دبک و قبول جی بکن لی او ناوه اتفاق نینه تشتی کل سر برجواندین شخصیه این پارتیتیه بین آواکرن او نتفاقن او تشتکی دنن از نخوازم زیده پیدا هرم ایجاد ام وقت پارتی آزادی کردستان روژا که پارتیا ما آوا بیه حتی ایرو ده مثلا یک ریزیا ناو مالا کرده ام تشتکی دبین ام بین ایکود کاربن ببین یک برا ببین یک مدوی واری ده هن گابانجی آوید مخابن به انجام نستن ما خواست ام بهم پارتیان رم ببین یک جی دیسا ام دوین اگر که نکاربن ببین یک باوی من ام به هفر اتفاقا دینن اگر ام نکاربن اتفاقا دینن جی ام به هفر دناب دانستندن دارن دیالوغا مبراهوه گر که ام نکاربن دیالوغ جی دینن ام به هفر شر نکن دیتنا ما اوه ام هیجی لسر و هشمندی آخونه ام آمادنه ایکو بینا مد فکرن او ام وان یکن ام وان را ببین یک ام ته مثلا سروکه مثلا پارتیامه ناو پارتیامه جی ته پروبلم تداتنه ام ویاج روژا اول دادبین ام باید دیسا جی ام دویژن از دویژم لسر ناو پارتیا خود جاردنه از بانگ الملت کرده باکوره کردستان اتکن وقت کوته زانین پلاتفورم زمان کردی تورا زمان کردی kampanya ki davun dest pêkirin kampanya dimeşe wek mînak ez ê bêjim kek Abdulhakim daş ew kek mezin distiyê we daye jî divê ku hûn li metropola hûn divê meselê da bibin teref û ji bo ku ew îmza zêde bên civandin hûn di nav hewildana dabin ez bawerim di rojên pêş da ew ê platform li metropolan jî ew ê şaxê xwe ava bike herî dawî li Mêrdînê û Batmanê şaxên platforma zimanê Kurdî hat avakirin ew min wisa xwend dibêjin em ê li metropolan jî û saziyên bîna we jî gere di nav wê rêxistinê da cî bigirin û mesela zimanê Kurdî em bikin mesela Kurdayî sereke halê hazir heyanî em dewletek serbixwe bi dest bixin babo dinya xwedê merhele li pêşiya me ne mesela zimanê Kurdî jî hema bira bibe merhelaya me yekemîn em di wê merhelê da em vêga neh partî û rêxistin ku HDP û DBP û PAK û PSK û Partiya Komünîst û dehe partiyên ku PDK tên bi nav dikirin PDK Bakur û PDK T û Partiya İnsan û Azadî û Hereketa Azadî ku berê yani Partiya Azadî tev di nav dane em Kurd dikarin li ser hin xwestekên asgarî ê rojane karên rojane em dikarin bên bahev lê belê di mesela hilbijartinan da divê ku em cidî bin em meselê neynin ser al gulüm vêr gulüm ji qewlî tirkava em meselê neynin ser wir em bi prensîp hereket bikin prensîbê me jî belî ne em welatekin em milletekin navê welatê me Kurdistanê her çi qas dewlet qed navê wê qedexe kiriye li Meclisa Tirkiye nav qedexeye jî
والله نابێ وڵاتێ me Kurdistanê ew bibêjin jî nebêjin jî nabê welatê me Kurdistanê ez belê ez diqedînim em li ser bernamekî asgarî werin ba hev em ê wî warî da hewl bidin ku em li ser wê bernamê em hin gava babêjin em terefê Kurd em bibin terefekî li ser wî em ê xebatekî bikin ez ji vê gav da wî dibêjim û ji bo ku we vê derfetê da min gelek spas mala te ava kek sîrac û hevalên rejiyê jî her bijîn û ji her du mêvanan re jî gelek spas gelek spas kek Henefî kek Ebdulhekîm gotina xwe talî wexta me xelas bû tu bêjî gelo tê tişkî bigotan من سرمسلên ew platforma Zimanê Kurdî ku li Amedê hate demezrandinê rastî ew bangawaziyê wanê ser internetê me li İstanbolê wiya li goriyê xwe hem bi avên mesajên WhatsAppê wekî dinê jî min me bela kir çunku ji bê me re bi rastî jî gelek muhîm e ew meselê hanê gelek muhîm e gelek giring e lê rexnê me jî ji bo yên tev partiyên mên siyasî xebatê bi vî rengî koçê dibin nebêjin wela ewan pêşî li metropola dijîn em ê paşî gaziyê wana bikin di pêşî de serî de gaziyê me bikin me bêxine nave vana wextê ev kê hene çunku em têne bawe em dibêjin kî bi vî rengî yekîtiyê xwe ew bikin vîya nebêjin yanî her rexnên ku em lê dikin wil li metropola dijîn lê asîmîlasyonê mezin jî li metropolayê Herêl Kurdistanê jî heye li metropolayê jî xebatkî wextê ku hûn dest pê dikin serî de me jî bêxine navê bile ev xebatê anê jî nebe xebatên tenê partiyên siyasî li tevahiyên welat saziyên sivîl hene bile ewan jî bikevne navê vê ewkî û yekî dinê jî ew bangawaziyê kek Henîfî em ez tevlê wî dibim lê gelek pêşî dest xwe dest pê bikin nemînin sibê herim bi partiya re hevdîtina çêkin ji vê tişkî wisa gavê yekemîn bile ji wan were ev nekin ji vê were ji vê her du mêvana re ji vê rejiyê re ê ku ket û emegê wan jî divire derbas bûye lêvî hev nemînin nebêjin bile ji derkî dinê xwestek werin ji vê me re madem kî daxwazê pakê bi vî awayî heye bile pak ji xwe re komisyonkî ava bike û sibê ji DVP dest pê bike ya jî ji ew DVP dest pê ya BDP ya jî ew kêdinan dest pê bike yek bi yek here bi wana re hevdîtin bike bibêje em dixwazin armancê me bi vî awayî em viya ew bikin bi pêş ve bibin serket ser neket ew ya ji wan re şanazîkî ye spas kek Ebdulhekîm gelek sabe ez gelek spasiya we dikim me bi hev re bernamekî berhemdar derbas kir cara ewlî ez dibînim ku gelek xalan da Kurd gîhane hev û du ev xala daxwaziyên lezgînî ku Rêzdar Mihemed Saîd jî destnîşan kir ziman hebûna milleta ye ziman stûna netewakî ye bi kêmasî Kurd divê hilbijartinê de mesela zimanê zikmakî bi dewletê temsîldarê dewletên dagîrker bidin qebûlkirin û têxin makzagona xwe ew ê bi serkeftî ji vê pêvajoyê derkevin ez gelek spasiya we dikim temaşevanên hêja em hatin taliya bernama xwe me bi mîvanê xwe re bernamak berhemdar derbas kir li Başûrê Kurdistanê hilbijartinên çêbû şewxek dame li Bakur jî vay temsîldarên dezgehên siyasî komel û partiyan dest bi hewldanan dikin bi hêviya ku ew tîrêjên Başûr tîrêjên Rojava were aliyê me û milletê me jî li Bakurê Kurdistanê xwedî destkeftiyan bin heta bernamakî din bimînin di xêr û xweşiyê de roj baş